Em ê bêhtir li ser rewşa Libnanê, kuştina Hesen Nesrullah û pêşeroja Hizbullahê biaxivin. Farûq Hecî Mistefa, rêveberê berçav ku ji nêzik ve agadarî rewşa Libnanê berî sê çar rojan ji xwe li Libnanê bû, nû hatiye Hewlêrê li stûdyo mîvanê min e. Kek Farûq tu bi xêr hatî. Serçava Te hema hatî piştî te Hesen Nesrullah hate kuştin. Erê nêzik bû. Yani tu li Beyrûtê bûyî. Te Beyrûtê jî baş nas dikî te hem li wir Min xwend jî. Dixwend dixwend û te di ragihandina wir de jî kar dikir. Te Beyrûtê weke Kobanê nas dikî ne? Bîtirî Kobanê. Bîtirî Kobanê ji ber ku Farûk ji Kobanê ez dibêjim. Hesen Nesrullah hate kuştin. Pêşeroja Hizbullah wê bibe çi piştî Hesen Nesrullah? Yani Ez bi xwe ke şexis yanî ke kesek ji ber ku ez li wir bûm jî bi rastî kuştina Hesen Nesrallah bi zû bû ne dereng yanî zû hate kuştin ne tewqîta ahana eyarkirî de hate kuştin. Delîl eno Netanyahu çû New Yorkê û ziyareta xwe qut kir tiştekî miface bû yanî tiştekî dakete meydanê. Ew daketina meydanê wana ehmiya Hesen Nesrallah mana Yanî ehmiya wî ku nekujin mimkun wek sinwar lê were kirin, were hindakirin û kes nizan bê ke here kure û kuştina wî yanî biryar hatibû standin lê ne di wê demê de. Hizbullah eskeriyên ez bêm nema êdina. Nema? Na. Yanî rast e ev şengin û ev tiştê hane dest wan de mayî lê xwebera ê wan û kesên wan hane tedrîbkirî û kesê hane stratejiyat vî hesbî re danî hemû çûn. û ê wan nêzik jî yanî em bê sefî didiya û sisiya û çara ewana jî kor bûn û dest hat xurtkirin û Hesen Nesrallah bi xwe jî di xîtaba xwe de got ku hûn yanî were di nêv erdê mekevin û kesê mê hane kor e dest yanî qutkirî we macihî we yanî bi rûy we derkevin. Ew yanî delîlek e ku nema. Bi rastî Libnan tedî quwa wetaniyê hebû di herb di herba ehlî de. Ev quwa wetanî Kurd jî tê de hebûn bi rastî. Ew Kurd û Filistîn û Munezema Tehrîr Filistîniye û Drûz û û Şîa bûn jî. Piştre tedî songiya wê Îtfaqî Taîf derket. Îtfaqî Taîf jî Muhim bû, pir muhim bû. Yanî ji me re jî Kurd, em Kurdê Sûriyê, em ê pişt re vegerin jî, em Kurdê Sûriyê jî wê wenî xweşik bixwînin wa baş bê. Çimkî ew îtîfaqiya li ser esasî tewafiqê hate avakirin. Yanî tewafiq di îtîfaqî Taîf de kete nêv alim el erebî. Yanî em karin bêjin ke wesîq ke wesîqa ke destûrî qanûnî tê hesîbiya yan em bibêjin wek xelfiya destûrekê, xelfiya qanûnekê di wir de tewafiq hate çêkirin, yekem car e di li ser mistewa ereba tê çêkirin. Li Libnanê piştre jî tedî li li Iraqê jî hat çêkirin û ev jî yanî dirûs in. Em jê fayde dikin bi rastî. Tê xuya kirine ev şerên ha çêdibe ev çi esa yani bingeha hanek û hêza a wetenî nêv dê dikirin ew ya ji hev xistin. Tedî Yasir Erefat çû Bûya lak û û Kurd jî neman û Kurd jî yan tabi'in ê hana mayî jî tabi'in ji ji Hesen Nasrallah re yan ji Hizbullah re. Lê quweta quweta eskerî ya Hizbullah piştî kuştina Hesen Nasrallah tu dibêjî nema. Baş e ew mentiqê ku Hizbullah lê musaytir e yanî qeleha Hizbullah e çi dibêjin ew yanî yanî bîr meke Hizbullah bi xwe yek ji yanî kesatiyên hereketa Emel a tevgera Emel a reîs Nebîh Birrî. Nebîh Birrî jî serokê perlemanê ye. Ew ya jî rûçikê hanî ê î'tîdalî şîî ye. Û ew ya jî yanî bi têkildar e bi duwela hemû re. Anha belkî wezîr xariciyê Fransa gihîşte Libnanê niha ez bim ya gihîştî ya li rê yan ew kê bi ew re rûnê kê bi mîqatî re rûnê û kê bi Nebîh Birrî re rûnê. Û xuya bû jî di rîsala yanî a Nebîh Birrî a ji bo mirina Hesen Nesrallah di wê rîsaleyê de dixwast ev hadînê Kaşe cem xwe kir. Bi atfeke mezin bû û tevî ku di heftî oktobera çûyî de yên vêr nêv mabên di qosa vêr dibê Tofan el Eqsa di wê çaxê de heta niha di nêrînê nêv Şîa de hebûn. Nêrîna a Hereketa Emel bû. Ew ya ne razî bû. Ti cara Libnan bive parçak ji vê şerî hanî tê çêkirin. Tim muqawemet kir. Loma jî Hesen Nesrallah nêv enwan lê kir got ev cengê musanede ye, ev cengê piştgiriyê ye. Ne cengê hanî mubaşir e. Kek Faruk, Hizbullah quwet yanî Hizbullah çi ye di Libnanê de? Yanî cêş heye û Hizbullah heye. Partiyên din hene Hizbullah hene. Hikûmet heye Hizbullah heye. Yanî niha piştî çûna Hesen Nasrullah. Piştî çûna Edî yanî ew seytara Hizbullah li ser Libnanê namîne. Seytara Metar di dest Hizbullah de ye. Yanî ev Ev nifûz e. Niha Hizbullah dîsa jî ez bibêjim ne Hizbullah heta Şîa jî. Ne Şîa natirsin ji nifûzê xwe. Çimkî niha nifûzê wan ê iqtisadî çêbûye. Nifûzê wan ê îlamî çêbûye. Nifûzê hane merakiz dîrasat û ew niha yanî nema Şîî bira qusirê min jî af kin nema ew kesê hane darin xurda tedî yanî tê naskirin ino xelkî Şîî xelkê xurda bû. Xurda çawa diçûn wa pofûn û hesin mehesin top dikirin ew niha ewana muesese dest wan dê dezgehe dest wan danin quwet dest wan dê xibret e di perleman di Teqrîben kê. Tenê di dest Hizbullah de yan di dest. Na na di dest Şîa de ye. Ê baş e Şîa ji xeynî Hizbullah hêzeke din ya. Ji ber ku hekra sîlehê dest Hizbullah bû ne a dewletê bû. Sîleh a Hizbullah bû ne a dewletê bû. Niha hêdina dewlet wa yanî. Wê Hizbullah rê bide yanî Hizbullah Hizbullah heta wê dereceyê zeîf dibe ku êdî cêş Seytarê bike. Ev îtîfaqiyan ha ku kê çê bibe a ku li ser dişxulin. Li tedî çemê Lêtaniyê li li başûrî çemê Lêtanî Hizbullah tê de hebû tehdîd dikirin li wa xelkê Îsraîlî hanî li yalî bakur. Niha ê tiştî hanê tevkîr dibin û berê jî bûyê yanî hatê terhkirin û serî nebê û biryara 1701 jî tedî berê hebû ew jî tenfîz nebû. Niha nema heta ku sîleh ji ê Hizbullah be yan ê kîja terefî be jî ji başûrî nehr Lêtanî çemê Lêtanî nema êna wa li bakur be. Ku bibe bakur ti ehmiya wê silehî nema. Wahîdina sîleh bibe sileha a dewletê. Û ev jî rast e jî xilafekî mezin e. Yani ev xilafet te dî heta niha serok komarê Libnanê tune ye. Çimkî wê tehdîdê û bi muqawama gişkî. Ev ya niha em hatin ser muqawama xebek ê deqakê ew me. Ne mahîdina li ev dewletê, dewletê Bîlad Şam diqala muqawama û mumana bikî. Leno çima? Î'tîdal el Erebî çêbûye. Ew tedî Îmarat û bîtirî dewleteke çûn tetbî çêkirin û Siûdî jî feqet ji ber ku dewleteke riayeta yanî eqlî erebî îslamî dike ve nedixwest ew ya yanî bike. Bi lê dewletê dînê gî hêvotin. Mentiqî î'tîdal el Erebî we ew ya seytera bike. Loma jî nufûzî Îranê nema hîdina seyterake mezin ku anibe li Libnanê bike biqist Feqet wa wan nufûzê dînî û hec û û ticaret û û wa tiştana nemayî dana kanê siyasî pir tiştê bike û li Sûriyê bil Ewa nufûza berê hêza berê ya Hizbullah li Sûriyê name? Berî gişkî 700 eskerî xwe yanî bêmane ew kesên hane mîlîşiyat berî wexta bêcer yanî ev xezwa bêcer wê xezwê de kaş kir winî cem xwe ev xwebera ê ê ê Hizbullah bûn. Li Dêrezorê de bigir heta Humsê yanî bir çû cem xwe leno ew mihtacî kesa bû. Ev berî ke ê ser erdê. Bîtirî ser erdê jî Sûriyê şeş meh ne dixwaze xwe bin bela Îranê û Hizbellah û ew ê derxê. Û bi rastî jî heta ev reşgirêdanê hane ku çêbûyî reşgirêdan televîzyona El Alem got Sûriyê jî sê roja Ke hîdade bike ew mecbûr bûn kirin. Rabûn ha jî yanî Beşar el Esed nama ji muqawemê re kir. Serxweşî Serxweşî kir. Lê şer çê nabe. Bi rastî şerê hanî mezin nema ew tektîkat yanî mekanîzma şer hîdina berrî û Sûriyê kevin yek jî îstîdada hikûmetê tune şer bike. Ê di diya ti mesleheta Îsraîl tune di di erdî Sûriyê keve. Ê çara ev yanî cîhetek hê Hikûmeta Sûriyê nesîheta didêkî. Û hikûmeta Sûriyê bi rastî cir ku eleqeta xwe bi Camia El Erebiyê re yan ê dwelê Erebî re û fehm kir jî û ne ne tenê yanî nîzamê îqlîmî hemû Tirka jî fehm kir. Yanî em li ber guhartineke yanî guhartineke mezin in. Ev guhartina îdina esasê wê yên çêkirina qanûn û û yanî rengekî qanûnî ne mesela demokratiyet û muesesatê dewletê û dewlet bibe dewlet. Nema hîdana seytere bike. Loma jî ez dixwazim vê şer bêjim di bala xelkê de pir tune ye. Niha nida Sûriye nîzam Hizb el Be'es xwe şik terbiya dike, nida ava dike, heykele vê re dibêjin. Heta lijnetel hîwarê xwe çêkirine, heta tiştê xwe çêkirine, le'no zane ev nîzama hîdina we bibe terefeke ji hikûmetê pê re, ne'no ew ya xwedî hikûme. Fe hîdina îtîmadê li ser ve ew ê dike. Bibe hizba behseke din ku bikaribe karibe hîdina bi aliyekî bibe aliyekî diyalog û danûstandinê bike. Û Besam Sebag ekber delîl e û wezîrê îlam jî ew jî şexsiyekî cêrazîbûnê ye. Besam Sebag wezîr xariciyê hanê Sûrî Ew ya bi elaqdar e û alem jê razî ye, duwele jê razî ne. Ji seqafeta wê diplomasî jî razî nin û ti ew mezin jî ser tine ne. Belê. Gelek spas Farûq Hecî Mistefa berpirsê Rêveberê Saziya Berçav mîvanê min bû. Mala te ava kek Farûq.